İnşallah Rahman em dixîne hadiseke Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ku vaqia bî zamana Resulullah de sallallahu aleyhi ve sellem ku me bo me hemî îmandara bîte fayde û reza Xudayê Teala. Ew wextekî ku Xudayê Celle Ala mucîzatê pêxemberatiyê ser destê Pêxember aleyhi salatu vesselam dane aşkerekirin ehlê Mekkê de qismekî ehlê Mekkî yê minafiq muşrîk kewne înadê gel Resulullah sallallahu aleyhi vesellem. Êkî wan Ebû Cehlê Le'în bî ne'leta Xudayê Pêxemberê Xudayê me hemî îmandara ser Ebû Cehlê Le'în bî. Ebê Ebû Cehlê Le'în ew wextekî neşiya çi biket, çarê wê nema, îna re'ayeta xwe xurt kirewe, qirara xwe îna ser gotê bîrekê bikolin be derê min, hinde heçka hûne se, hinde pelexê hûne se, hinde axê ferre dene se ku kes pê nehesît. We hinde xilamê xwe danane se gotê ew wextekî ku Muhammed aleyhîsselatu weselam hat kete tê de axê ferre dene se qapat ke. We xwe nexweş kir çûna nûkê di xwe de, xwe bêçare kir. We xilamekî xwe rê kir, gotê here bije Muhammed aleyhîsselatu weselam ez ê bêçare me nexweş im bila bihê sera min bidet. We ew wextekî xeberdar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ciwaniya exlaqê xwe, quweta îmana xwe, ciwaniya jêhatiya xwe rabî dihê sere Ebû Cehlê le'în det. Ew wextekî ku nûzûk wê bîrî bî, Cibraîl nazil bî îzna Xudayê Teala geşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gote Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tozaxa we geriya te êxne tozaxê. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ciwaniya cîhatê xwe geriya ve ew wextekî geriya xeber geşte Ebû Cehlê le'în xilamê wê xeber da wê gotê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geriya nehat. Ebû Cehlê le'în hin înadê xwe lê da rabî dê berdete dû Resulullah da sallallahu aleyhi ve sellem ku bêştê tu bû nehatî, tu bû geriya. Ew wextekî bîr bîra Ebû Cehlê le'în çûye dikevte wê bîrê de ew kolê be Pêxember aleyhî selatu weselam. Xilamê tu hindî wîrîst zincîr înan serî ve girêdan bîrê û he çû xwarê he kûr bî bi îzna Xudayê Teala neşiyan bîne derd. Gaz kire xilamê xwe gotê herin bêjne Muhammed aleyhî selatu weselam ancax Muhammed min xilas kir nexe kes neşê bimîte der ez çûm. Xilamê çû xeber da Muhammed aleyhî selatu weselam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ciwaniyê xwe exlaqê xwe hat. Hata ser bîrê gaz kirê gotê ez te bîme der tu dê îmanê Xudayê qasidê Xudayê ne? Gotê belê ya Muhammed soz bo Resulullah da sallallahu aleyhi ve sellem ku bîte der dê îmanê Xudayê qasidê Xudayê înî celle ala. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem destê xwe yê mibarek dirêj kirê îna derê wextekî îna der gotê ya Muhammed sîhra te çend mezin e. Dîsan îman Xudayê qasidê Xudayê ne îna. Îca ew hingî Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem emir kir, her însanek, her bisilmanekê ku bîrekî be birayê xwe bisilman bikul dişte tê de. Bila wê rojê neşte tê de, wê sihetê neşte tê de, wê salê neşte tê de ema mutleqa dikete bîrê. Bîr jî he ew nîye ku tu bîrê bikuli, her tozaxek, her hûlek, her heqaretek, her zulmek, her şulay ku tu însanekê pêxê ezyetekê de tozaxekê de ev e heme bîr in. Înşallah Xuda Celle Ala dê me muhafaza ket. Kul tuzaxekê, kul hulekê, kul heqaretekê ku em birayê xwe bisilman bikin ku kul însanekê bikin. Înşallah Xuda Celle Ala me hemû dê muhafaza ke kul hule hewlekê. Amîn. Elhamdulillah Rabbil Alemin.